Înşallah bi xêr û selamet tê emeliyat bibe wê yardimê mer bike bi xêr û selamet dilkî xweş fereca xêrê heyî. Wela em cemidîn la kala tiştekî ji me re bîn têx sobê de cemidî me. Yallah. Wan sobe ji ser pê xist ana tê germ bibe. Ê saet xweş. Hata xweştir. Her gav qedah kav mirdi. Wazê bîn. Stranya Xelef im ji Qamişlo me. Wela te dî ji ber herbê reviyan zarokê xwe wan xilas kirin yanî û zilamê min him nexweş bû gurçikê wî li Sûrî xilas kiribûn te dî û bi xwe dêm giyan vir keçikeke min jî 19 salî bû çû rehmetê bela tune bû kezeba we xera bû wela kes nebû yardimê jî me re bike qeweta me tune bû ji feqîrtî mir. Û ez naxwazim mana zilamê min jî yanî têkevê çikê di yanî kes tune me xwedî bike. Zilamê min û lawkekî min tenê yê. Em dixwazin yek yardimê me bike, alî me ke feqîrtî û xaniyê kirêyî meselen qewet tune ye. Mecbûr im ez gurçika xwe bidim zilamê xwe. Ma kam çi bikim mecbûr im. Çêtir zilamê me ser serê me ro bi çêtir yanî. Lawkekî min ê bi zora min xwe dixedînin yanî min dixwazin zilamê min rabe û keçika min çû yanî û nexwazim xwedê nekim zilamê min jî herha. Keçik ji feqîrtî çû û zilamê min jî yanî ez bê mezelî zilamê xwe bikim. Antalya em dixwazin em herin wir zilamê xwe emeliyat bikim li wir te dî yardimê me bikin yanî kî bi yanî gelkî baş û em ê li xanî kirê bikin û mesrûfê û kiriya me yanî mer tune. Em dixwazin ji qayîmqam, walî û xwedî xêra û te dî yardimikê me bikin meselen û çûn û hatina me pere mer tune mesrûf te dî. Xaniyê kirê yê divê ha yanî. Ne wilo be em nikarin ji malê derkevin. Îşelê dengê me here îsanî rehm dizkê wa du xwedî xêr hene dinyê de û îşelê dengê me bikin û yardimê me re bikin. Saeta we gişa xweş ê yardimê bikin. Ev heft salê min ez hatim min vira el Hesîça li Hesekê rûdniştim. Ev şeş heft salê min ez wê nexweşiyê de me ez hatim min vira. Li vira jî yanî ez di heftiyê di sê roja ez derim xestexanê. Îşê min ne baş e yanî û zaten ew pîrikan bidin min, naqîleyê bidin min ama mesref jê lazim û tune yanî min tune ez însankî Sûrî me tiştekî min tune yek. Wela hatina me yê Sûrî pir nexweşî derket. Hinkî şer mer derket. Em ji feqîrtî em baz dan em hatin. Wela di îflasbûna bebleka di mero zû bi zû pê nizanê. Ez qalibçî bûm. Li ser qalib ez çixirîm ama ji nû ke ez ketim û ew ketina ha bû ez ketim mekîna de. Ketim şuştina bebleka de. Ev çend sal hûn li qezê min tu di der diyalîzê? Ev şeş salê me li vir li qezê me ez dirim dilayîzê. Û ava û piyê min dibînin a yanî. Ev min ev şûna dirziyayê cê cê ku li vira dikeve û li vira dikeve xwînê ji laş dikişînê temîz dike ew mekîne û dîsa vedigerîn laş yanî ne ne helê yanî dayayê tune ne baş e sona wê ne baş e. Em dixwazin qaymeqam, walî yardimiyê me bikin ji bo ez herim emeliyat ez xwe ji vê nexweşiyê xilas bikim.